Aleci Ahmet. Belê. Ê ka piçek behsa zaroktiya xwe bike ji me re. Li kê der derbas bû zaroktiya te? Min nediye, em tilîba bû min nediye. Ez nî demekî li qûn roniştime, em kerê sor bûna ma te şalatê. Bûna te Farqînê ye, Silîva ye, lê nayê bîra te. Na nayê bîra. Ez hê zarok bû ji wê de derketî. Belê. Kîja gund? Yara Kanîspî dibe çi dest? Kanîspî he? Belê Kanîspîya Farqînê. Gundê me li Huseyna bû ya eveke hikûmetê çi bû navê? Belê Huseyna Axa, Huseyna Axayê meşhûr. Navê Yusuf Yusuf Ezîzoğlu ya. He Yusuf Ezîzoğlu. Belê. Ê îja zaroktiya te li Şexlat derbas bû. Belê. Çi hebû wê çaxê di dinyayê de tiştê ku tê bîra te li der û dorê we? Çi bêjî tê bîra min? Wela feqîrî bû. Te ji ber biçe lêjî jî te çi bixwesta na eqwa heba dan te sal qediya te ne bi nezanî. Ew îsa qîmettir bû. Belê. Îro tu dî deh cara zarê ber dicivî, as dibî, teng dibî, dîsa heqê te nade. Ka vê îslamî ye. Belê. Eger tu îslamî bi re neyê devê derî te perê bigirin tu rê malê de bide. Pere biçe aferin. Însanê berê pir camêr bûn, pir merd bûn. 112 kê xwe digiyan ew di xeber de. Hoca çi dike cewab re xeber de çi dibo. Dana bidû ardim çi hebû. Îro dê wele da bike. Îmkana wî başbûnî tune. Baş nabo. Çi qeha rov ro xirab bû. Yanî ji wê tinebûnê jî milet alîkarî ji hev re dikir. Baş ji hev re pir baş. Belê. No no xwedê ştebû. Wele me bo ereçe min dixwe erdê min dixwe bixûne. Çê berçekê maze salê tenê tînê. Çarwa min xwedî nakin. Zemanê xelayê tên bîra te ne wisa? Na berê na vê paşê kulî milî hebû, qumil hebû. Ya qumil dewara diçûn dewara. Dîsa zê tene pûş bû. Dewar diçûn. Belê belê. Kulî her kulî kewa dirêj, ya spî mîna berxek. Belê. Orkî orkî yek orkî yek orkî. Hema mîna herî herî. Xwedê riza de em çîne kufrê. Wala ez. Barê te bê Xwedê kufrê tişkê ez nibim. İnsanê berê sozê wan jî sadiq bûn sozê xwe ne wisa soz kî bidan. Xwe sozê mêrê berê diqediya. Lê lê. Ev ji ber çi bû? Ya baş bi feqîrî bû her kes ew di îro de têr xware kes kesên de guna. Mala go go dê welat bavê jî. Wa zarokê mar mar xwedî nabit. Bi xwedê ana ana hema parîna xweşî ba temizek re piçûk baza çarşiya bana xwedê kirin. Qala xwedê helala bike her bike her bike qala xwedê. Bu 15 sal yekê te çar abdê qala xwedê kiriye. Kî evce xwedê têr mêrka çi bak kene? Tibê qev xwatê. Bi karê watê la xwedê rizandiya. Pêm rezîl kire pêm çûne kufrê ha. Ez birçî ve min tu bikira marê xwe min ew dostê min e ji Sîlvatê. Belê belê. Ê dîsa çavbirçiye miletê îro. Bereket tune bereket. Bereket tune. Bereket tune. Ba bereket tune. Karê tune bixwe. Maneke ew qoskenanê tenûrê me bavê dixwarin heta ew nane xwe re birçî nedibû. Lê lê. Ya ana Mîna nanê rî mîna perê pincar ne qewetê de canê te ne lezzetê de kê. Hema pê sibeyê wer derbas kirine. Ka îro kî nanê xwe rû dixwe? No no. Kes kesê nas. Însanê berê nemane nayên dîtin. Bira hela salkî salkî xela heba te bigena. Ew te ba erdê xwe biroj me em xwe ku. Ji min zengtîr e mêrek. Bola dixwe. Malê min zor xwe wa bû deh 15 sal kuçan. Belê. Vallahi şevki eko misal va şevki barak. Belê. Çe toxi evi. Mala cera go cite cehr me destine kavê çe mala. Go şeriat kabul nak. Dewe wat kes bia qus haram nak. La la mala bay bu deh ser tu bi mali bixuna tu xi. Te çe haqi bidî. Bîle te helal nak. Çend sal e li camiyê radikevî radivî û rûdinê? Ana nî way way wî çeme derketin nexweş. Çi me xete damar dicara emeliyat. Xwedê şifa xêrê bişîne. Devam qebûl Xwedê şifa. Baş e şikir Xwedê. Yanî 10 15 sal camiyê ji xwe re raketî rabûyî. Belê. Ew jî heta wer me wela bidixistin. Camiyê de. E. Çima? Serheqê. Serheqê. Allah. Na. Rojkê min co xwe li mêj kir, camiyê ji vê tane got roniştin. Belê. Misraf da tavşan roniştin. Golom got Govê çavrê hemû te çi ye? Min got zan got wellahî got hemû ji rate tê. Tu fera rastî kes te qebûl nake. Fela rastî kes te qebûl nake. Naka. Wellahî ne malam dika ne meriyem dika pêxember hemû ji rastî. Ev ji ber çi tê yani heqê divê jî? Ez îtimazî nakim. Heq Xwedê Teala çawa heq dane li gorî her kes bike. Heqê min te heqê min nadî. Tu zilmê min dikî, tu ew serdestî li min dikî. Nabû. İslamî navê bira. Wala navê me ez ez biya zanim. Xwedê evcel me me ne ne. Ka dînî me Jinê me tazî nav ev da dîn mînê xwedê ji te re Ka yek komê da ser xwe, ka yek dest xwe şerwarkan ke xwe. Xweda zarê derê me ne cê me ne qed. Ala bi hezar sal Vallahi çawa morda ew ki êwa xoca re belkî ê min cîm tine. Tê qebrê barê te mişk û mar awa hev bikişîne heta nikî here Xwedê te re çi zemana çi çend bava hêne bê rehmê. Belê. Bi rehetiyê re bi sal ku deh salan ne. Ka ku ne rehma Xwedê be. Xwedê te re dî. Xwedê alemê delil day mardinê. Hezer mîsala emir dika dibera wî mezîlî veke dara vedika marûkê we tê de. Ji min çê tê zanin dibê bû çar sal mirî dibê bû 4 sal. Divê çawa ne dibala yên êşa mirinê ke mirin me êş ew êşa wî canê derneketiye. Birakê min hema vîya wê dijîmîş be îmana me çawa bû. Belê belê. Em dirawa dikin em lavê tu havdî nake em birayê bitin gere em rak rak tifaqî eviya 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 te bena em ev du rak. Te me ra cinete te ewa dare dawa dare cinete ye. Wela navê Xwedê îman di rastî de di rastî de di rastî de heya bi rastî di rastî dest xwe bare di xwarin her nerse. Îma ev e. Belê. Ara rastî bû. Bi redkarê te ser piştî bû çi dibû biro çimkî bi rastî kes rast bi heram nikare bixwe. Te berî vêga got min ti deyn nestendî, deynê ti kesî li min. Na. Dice reb deyn kiriye ew jî tu me mala min meşte bê mala min. Hebê hebka serî tu bidî min ez gere cîda bînî bidî gîn te. Gere nebo serê sibê. Te de min heqê te çima te ji min dixwazî. Belê. Ê îro deyn divin û ji xwe dû xwe nane. No, no, no. Vallahi, vallahi, vallahi insan êrî ji Xwedê natirsê, ji min tirsê. Çimkî min xwe de ber çavê xwe de avzerçê bira. Vay tamam vê çavrê zanim îsa te zanim. Min pere da ce, min got min ze mala Xwedê aydê te ye. Û min got perê xwe hûr kim, gir kim zî mesela tu jê ne heqê min nagirî. Ji xwe sar dozna vî perê pir ji xwe re alvêrtî. Got Xwedê me gotiye ez li gorî hereket kim. Ser xira ma got ez mala Xwedê dim. Pêş şeş sal qediya min pere xwe jê se Ez çûme cem ez te divê te mala Xwedê nede. Wala te gotiye nadim. Te gotiye nadim. Paşê deh mala hatine îca divê. Na min negotiye. Min ew te dim. Willa şeş sal te çima negotiye nadim. He? Zekatê dernexistî. Dernexistî. Mala got zika li wî dikeve. Te perê xwe daye barê te gotiye zekatê bidî jî û nade. No. Xwedê tirsê kanê. Birakê me bi sinan çima tu bêjî Elo. Me dibe zalim Xwedê çima tu bêjî çav malê te dixwim. Belê. Wa em da cê yekê derî bû sal kî wala yek qurşkî nede me. Pekî helal e wala helal ne. Elo. Sima ne çilawo. Sima ne xapandin. Ev ji ber vê nîne bereket nemaye îro. Ya bre na heramiye bereket bereket çi. Heramiye bêbext e. Wallahi wallahi navê Xwedê min jê re got min got mîlarkî te sarkî ez pê alverê bikim di dinya dî heqê te naxwim. Newrim ya. Te heqê xwe de mîlarkî perê te şixulin û ez heqê te dixwim heqê te nadim te. Meze divê sqaqa ekê daye bavê xoceyê mêrka min pere xwe bir cema got wala em pê alvêr nakin ji me re heram e. Got dey newrê. Ve çim cem yekê dêne jî. Wala pê alvêr bikin ku heram e, ku ya ne ku tu helal bikî wata ke ez mesela bişixulînim me di me de ez ê xêra dê bavê xwe bikim û bidime te bira tu jî ev kibî. Min got law ev ev Li ser weşe min got law eyb e. Ya min rîm tine. Wallahi ya feyz kim qîza xwe re xeber dim. Wala navê navê Xwedê ne. Feyz ma Xwedê rû nedam ya. Min jê nese nese şeş sal qediya. Wan dayê xalî ew de. Manak mala ke Müslüman ez zanim Xwedê pere te pê 6 milyar pere te min re bû. Dime sê me. Lo ben nebêje Müslüman lo Xwedê te lo Müslüman bi xêra Xwedê çima tu me tirsin la netirsin. Ew ne ne. Aynısı. Mala ku cot şadê te bana ku ê bidana ku şadê elam ku Xwedê Qeşa Xwedê ew ser dev jê İslamî bar da İslamî çi Xwedê nav cel İnsanê berê qîmeta alim û şêxa meşayêxa pir zanibû. Çima îro ew qîmet nemaye? Zikê xwe tê bîne nefs nefs tê biya. Nefs tê biya. Xwe alima hesab nake Xwedê te. Na na alima hesab nake. Tine qelbê wan reç biya. Gotina alima berê bi qîmet bû tiştekî bi gotina. Ya me newter me ne çîş nediyo. Rokî koska ebûrê de kê hat çû hat çû çû ku deh bi nev negişte. Hebe pasê min zeke ew xişinê. Belê. Navê têkê ez çûm digerê ez gerim nagirim ser merî tê dûze. Lê lew qey serê wî tine. Gerim nagirim serî nedî. Hişk. Allah. Mira ro bû. Mira û girt yekê ew xwe min girt anî mal. Kewê ne? Kewê. Ebûr bû. Bav gala mala mala ra bê. Mala ku te wê çaye gal ser xwe te bide ku ser wê buxaz bêşkî te we çêkirin helal bû. Û te jê nekire heram e. Bê mala bê mala kê? Te got darka hewrê min dîtiye. Wê meselê çi bû? Te got min rokê li çolê darka tûyê dîtiye. Na na ew dehlê ve dehlê bosana bû dara rewt ma xwar û tû. Ma li xweda ku weqfe. Îş weqfe zor e. Xweda te ne ya wa xwedê diye. Şade de te şade xwe jî. Ka ev jî e İslamî ye. Ana mero İslam e. Wa xwedê ge îca bireş ji min re çi walla tu barkî zêrê min xwe ez şaz nayim. Ewa li cem e got xwedê bixwe. Ez pamtî te naxwim bixwe. Ka inda nabû kara min e bi tote tê birê. Belê. Ewa ewa ne. Eynî wisa ye. Gotina te eyn xeberdana te. Walla walla na nemazî heram e heram e heram e walla ya kulî heram e. Xwedê sal qediya na bila vî feqîr kî wel kuça rat kevê. Ev malê alvêrê dikim. Erê mêr mesela emartî darê cem qenevê tu zixurin qenav hema me tişkî bidim ji xwe re bixwe. Şeq heq e. Ka heq qebûl dika? No. Belê. Wa wa xalî şeş sal qediya şeş ew pere zêra xwe bû. Di di xortîtiya xwe de te bi çi xebat dikir? Xebata te çi bû? Ez xwe re devî derxiste cot kirin. Cot dikir. Li gund bûy. Şeqlatê. Erdê erd hebû destê te de? No, nam xwe ser min. Hat perçe ser. Belê. Dew kesê keda weke keda me helal nekiriye. Mesela gund 250 mal e, bütün malê bavê wan e. Ê me ev ê bavê te ne. Ev ya dast te çi dayê min bavê yek dayê min. Ne kinçkî ne kolçî ne tişt. Min ne mineta bavê rin, min ne av bira rin, ne ma gundiya rin. Belê belê. Ama tu ewladê bênamus in. Êwendiya te Xebata milê xwe te bi dest girt. Ewala hemû helal, hemû xerbe, hemû devî. Kerok ne te ra ra, tûne wan. We çi tov dikir wê çaxê, çi hebû? Devî orma me derxist kir erda, kor kir. Maneke, maneke, maneke to ez hecî me te nikarî, te nikarî sed milyon pera xwe bidî cem min. Têrî ê bû çi? Soz û bext nemaye. Ya Ew mala lay xwe girtiye. Şeray diqe bina ka. Di cara mala anî gola bav law law bav re nikar bê şeray tê. Çikî bav nemire mala te tine. Wa dixwe. Pîrekê berê çawa xwe dinixumandin û dê û bav çawa ser wan disekinîn? Bariya awakî nebûna. Belê. Digot takî porê pîrekê ji derve û cehmedê da dileqê. Tamam ew dibêje ma çi ew dibêje. La ji ma ne ne ronê çawa gote heya karibe gerek bi hewze bike. Belê. Wer negotî. Aynî wisa. Jinak Hundirê malê de hundirê milê de xwedayî bi hev re rastine. He xwedayî bi hev re rastine hundirê malê de. Gencê mîna ve xwendan hene teze ne raya xwedê da jû ez xwe dikim qurban wan. Exlaqim qura exlaqim navê. Ez bi mazina rahavartî nakim. Belê. Na hecî dibo mala dibo çi dibo. Wa genc. Rêz xwedê mazin te min. Dünya axiret te xwedê. Ê sebra xwe çi tînî van roja? Sebir. Xwedê sebrê bide wekî nika sebir çi. Zehmetî extiyariyê çi hene? Çi zehmetî dibînî? Extiyarî zor e. Ma nika rabû nika nika nimêjê bike. Pir zor e pir. Belê. Gava razim bi min negire nikan ram ser xwe. Nikan nimêjê bikim. Ama gerazê bi çovê. Sibe eve belî nake wala îşe xwe. Ê Xweda pir ji extiyara hez dika. Extiyarek di rêya wî de. Ya emel emel. Wala emel. Eynî wisa ye emel. Xwedê emel. Serê te em ê wer tê de bigevzin bigevzin bi hezar sal. Xwedê me va cinetê. Em direwan neke me va hema ê ev pir bikişînin. Belê inşallah. Maleke maleke me eşar navî hevî aniye îşê sebiyane. Çi di ber de tê? Nayê. Em zehmet xwe bikişînin veqe em ya don tar cinetê. İnşallah. İmkan yok tê. Rehma rehma wî pir e inşallah. La tamam herî kevir dengiz ew kam ka têna quska kêm nav da diçe qurbanê Bravo Müslüman teka cine polis koy canım. Kaydeç. Anne. Aynı İşte eşer ne yani ne hayf. Eşer ne bese. Ere wala Xwedê neka kem tiştî bar me çay. Lê te çi ye xanım? Wala me şete Xwedê em çavê min zindî pir nabînî qewezî tine. Wala ser sibe heta me vê navê el. Emrê te çi ye? 85. Mesela 80 sal bar neket. Emrê çar mariyan Vallahi. Ê te çi fehm kir ji 85 sal? Xwedê şeytan fam nekir ev fam kir. Dinê fam do cara. Na. Dinê xewa. Tey mar xewê dibînê. Gav xwe Ay dinê diyor. Dinê de boş kesê ra namîne her kes heqê xwe bide. Wala mişk û marê me jê bikînin. Xwedê belete çawa re eynî belete me zê Erê. Însanê berê bi çi ronî dikirin beriya elektrîkê beriya Tişkî tine. Belê. Êzinga êzinga dike lojin ronda paştî. Êzinga. Nav heywana de medar dikta vê dixistin me dibin nav heywana. Serê dar wisa pê dixistin? Belê. Weka meşalê. Pir feqîrî bû feqir pir baş bû. Pir merhemet bû. Merhemeta wê çaxê nemaye îro. Mala got dêvret babici wek kes bixwe xwedî nake. Miletê berê pir alîkarî û yardim jî bi hev re dikir. Sozê mêrê berê hev bû. Sozê mêrê berê belê. Îşê te bimana dê hevda îşê te qeda. Dinya çok kufre ya. Kufr ne dinya xiraz bû. İnsanê berê pir zêde li wan nexweşîn jî dernayê. Saxlem in. Nexweşî tune bû. Bore te beş xwedê Îsa re hele dibû heftê heştê sal no sal qediye digo hebî wan li cih miriye rehmet kiriye hebî li wan sal mirin tune bû Îsa tune bû ke bimire. Wala digot ki çar heb merov tune war ber ga. Erê. Zarok tune bû. Heft sala hebî nedû heft sala. Îro xestexane û nexweşxane tijî ne. Neke rojê hebî rojê hebî. Ê çima çima berê nexweşîn pir tune bûn? Îcano Xwedê de îşê Xwedê mamoste. Îsa hindik bû. Çiqe îsa pir ba qajar jî pir bû. Mana ke lavê îsa ke nemire bî ez qedê cara. Heya kî me bû. Xweş bere de har har. Mirin jî rehmet e dê. Rehmet e. Hela mirin nebû mana ke kuçka min kuça bixwarana. Dê. Kana ke binê erdê. Xwe goş dare di rih dimînê xweda dimînê. Ditirsî ji mirinê ya na? Ji mirinê ditirsî? Wala mirinê ji Xwedê tirsim. Mirinê çi ez Xwedê tirsim. Ez eceba wala were halê me fikirê me yani başî nexwe ama genç dîsa normal e. Wala her şey extiyar extiyar fera min û extiyarê din nabe. Xwedê edira we nakim. Feroz xwe nabû? Erê. Em apê Hecî jî nas bikin. Kerem kin. Navê min Ecedîn. Ecedîn. Ez ji merkezê ji gundê Meyqûnê me ji evên gundê kev Meyqûn. Belê. Zanî? Misane kirê. Li way Başnîqê vir de ye. Başnîqê vê de. Bir de. Başnîqê vir de gundê Meyqûn. Em li ser merkezê ne. Yani Hezro alaqa me jê tune ye. Belê belê. Li ser Diyarbekir. Li ser Diyarbekir. Doğuma min li wê. Ji Başnîxê wê da ser Farxînê ne? Başnîxê wê da ser nane ji ham pişiye ji Başnîxê wê da ser Farxînê. Erê. Em ser merkezê ne. Doğuma min derê ye. Doğuma min ana doğuma min 32 ye. 32. Belê. Ana doğuma. Ol wê derê heta 53ê 54ê em wê bûn. Ji wê ma di gund kî dinê. Sala xelaya ewil tê bira me. Xela paşîn a der. A paşîn. A paşî a a paşî a piçûk bû. Qirxê a piçûk bû. Belê. A piçûk bû. Sakî qiltiq bû ji xwe. Yani ewa quralix bû. Ya qurali bû xela çêbû ba me. Sala dinê heman heman xwe sala bara barî bolix çêbû. Belê. Ji pişina ma di gund kî dinê. Ji gundê Beglera bû. Her carê 10 sal 5 sal cîkî me dixevat. Me tişkî tine. Elwê jî em heft heşt sal man li wê derê jî neyse çi bû çû em lê rabûn ewa di gundekî Bismilê. Dora Bismilê. Ez deh 12 sal ji derê mam. Me re bêj heyata xwe newsine. Gund xirabe bû. Pênc 15 mal gund bûn. 15 mal em ji du mal bûn çûn verê bûn 17 mal. Paşê gundî rabûn em pênc mal dê de man. Em em tên şeş hev mal dê man. Gund xirabe bû. Mala tine bû. Di wî gundê de îmam tine bû. Xwe yê gund li mêj nedikirin şev û rû bi xirabî îçkî rabû. Yani ev ya ez tarîhan dibêjim ez. Yani ez bêjim mala bin ne ne min forta yani gerek ne bin yani cihêne cidî dibêjim ez. Belê belê. Wallahi roja min fam kiriye jî yani meyla min ser İslamê biye belkî başka tiştî tune biye. Îcar dorê ketim min got vegin yaşlî xwe yê gundî 4-5 hezar gund erzî gundê te ye don gundê te ye were em ba camî kî jêgire malakî bîn. Qur'ana ku vexwendî. Got Ecedîn got wêna pîrekekî pîreka siya mer kiribû. Pîreka siya mer kiribû ewî. Zanî xwe yê gund. Yek do çû a siya mer kiribû gêj bêno. Ê kalê guhanê min zekin got nabî jî got ji me got ka vî halî wê çawa bikim. Got bes ez parî zengî bim ez em hecê bêmê. Ez ê hêna tobe bikim em ê camî çikim. Got wele bêvî hecê em nasekin. Tu bes em zede bikî we gund vala bîye xanîkî vala ye. Em ê malakî bîn werin. Em ê dora desa sabiya ra bêjin. Mêde dî gunda camî tine be azan tine bê yaqî dikî. Em ne de mal bilê gihîşt ne. Wala misade kir. Xanî vala bû. Min çû yekê wayê ne heye. Jara şikê îcaza sandibû. Mîhanî hat mal me ew mala jê ne heye. Manî wî kire xaniyê. Xanî jî me odekî tayin kir ji bo feqiya ra. Feqiyê min jî hêna ê kunan xane hêna hene. Hêna hene. Mela Abdurrezzaq naskî? Mela Abdurrezzaq, belê. Aa, ji wî pirse ew nas kir. Belê, belê. Tayinê, tayinê Amed. De 15 feqî xwedî kirin di sal sê sal derê. Azanata xwendinê dersa sabiya da. Yê me jî sawan da. Gel zaman, gel zaman duê da hinkî teşxele çêbû, olay çêbû, yekê me çû. Yani nav de çû evet. Başê ew jî. Ew jî çûne neyse wê dev jê berde. Em jê rabûn em hatin dîsa gêrî gundê xwe yê berê. Li wê salkê ma li wê jî teşqe dîsa çêbû. Acû derê em rabûn em hatin Diyarbekir. 76 da hatime Diyarbekir. 1976 da. Hatime Diyarbekir. Elhamdülillah deme hicret dibêje hicret heqîqeten hicret Yani ji ber tengasiyê bira bi ille ku darî xwe re yê bî. Ev ya kesin kes bira bêje. Yani ha dînî hicret ha jî yani neqedan yeri ew jî ku mêrik dibê bar keç gundê min. Tê çipkî mecbur tê var jî ber tagî tê var jî çika bi çay sêk ciya derbasû me wellay cîv cîv çûme risk geliş bî bî. Al me eme şêrwanê li wî gundê ku ez dibêjim wellay tişkî me tune bû yani hebû hebû digot du heb çar heb gama bû. Motor min send, setha pes min xwedî kir, gel zama gê zaman em jê rabûn hatin gund te mere te mere teşxere çî gund kidin yanî gundê xwe berê. Li wê teşxerê çî bû weqa çê bû îsa jî em jê li bar kirin 76 da em hatine Diyarbekir. Yani wesf baş ne me bêje yani menê roja me fam kiriye elhamdülillah yani bi İslamê bi Müslüman ez yaşamış yani li ku melekî li ku şêxkî li ku alim tê be pê re bûme. Û Xwedê Xwedê Teala ji wan re zêvê îşara heta jî 80, 85, 86, 87 cî de elhamdülillah milet karim ji Xweda me vê dawehanê nas kir. Xwedê ji wan re zêvê înşallah. Ya ji etke me ana halê hazir em milet karim ji Xweda re bî bî yaşî da me heta. Amîn elhamdülillah. Çi zariyê we hene xalê Hecî? Zariyê me em birayê ev in tevî. Şeş law û çar qîz. Di mezinkirina wan da we wan çawa mezin kir ji bo ku di rêya heq da di rêya İslamê de? Wala mezinkirina wan da yek di dost ev yek ana yani dîsa bas ne yani dostun yani ki nas dikin belkî wala ana di malê Diyarbekir da edmeqê haj Kur'anê haj fiqiyê famikê kes bi qasî Edmeqê dey hebûne ya zanî wan zanî. Fakat sıfır. Yani tev vî hawayî jî mesela boş. Yani dûr. Yani ne ku tê bêjî paşê dûr. Fam kir? Ev ê dinê jî milek li mêj ê Quran pê de xwendin mewlûd pê xwendin. Yekê dinê Quran xwendiye îmam xet deheba îmam xetîbê xwend. Ew jî mezûn bûne. Di hewa xwend. Ew jî mezûn bûn li mêj mêjê xwe dikin. Wala yek du ji Quran li xwendin elîbet xwe ema xwendin li mêj mêj gane dikin carna yani Çalis me tiştê ku xwe tala niseb kir çar heb kêzik me wan xilas kir îzna Xwedê îzna Xweda wî wan xilas kir. Ve halê hazir de ana di halê hazir de ez û diya wan Gurşimek esasî ye. Me bi Xalê Hecî Ahmed re hinek xeber da behsa dewra berê kir ji me re. Behsa camêrtî û û merdîtî û û te got çi te got sozê mêrê berê ne wisa Xalê Ahmed? Te digot Xalê Hecî Ahmed. Ca dewra berê çima însan wisa merd bû camêr bû? Sebebê wî çi bû? Wallah dewra berê merd ana jî hene. Yani ber me dewra berê merdîtiya wan û sozê wan te dî berê meşhûr e. Digot sozê berê berê başka seneda wan ev ya bû. Ev ya dihat gotinê. Em nekişnî ya Xwedê got. Yani xeber mîna eserê derbas bû. Digot sozê merê berê. Yani fakat ne kul ser sekniye. Ser me tirip sozê merê berê soz bû belki. İca em kişnê kê evet nanday jî hebûn. Yani mêrk camir jî hebûn. Deriyê vekirî jî hebûn, deriyê girtî jî hebûn. Merhaba ew feqîr bû jî. Wellahî gundê ewle derê bûm, ez zanim wê 40 30 40 mal bû. Li ser riya karwana bû. Karwan cor da dihat, karwan tê peyatî bi kera û bi qatira dihat diçûn. Mal digeriyan, di mal mal digeriyan ji ji vî 40 malî çar mala yani ne tewandin. Çimkî aciz bûn ji xwe aciz bûn, aciz bûn dayî karwan û digelan gîda ser rê bi carekî. Îca hinkî jî wala hebûn derî ew ê ku axatiyê zengîn bûn derî wan vekirin didan. Hinkî jî hebû qeş xwe nedidan derî xwe nedikirin. Û îca camêriya berê wala îro camêriya ku eger ew ê ku şeûrliya camiya dike ev camiya berê çêtir e gora ku ez zanim carkî. Yani enyana mala ew zax cana tu re xeber de ew min dike ew kê min min got wisa mebêje. Divê law me nanê vana xwariyek vana ya feqiya xwe dikir feqiya da hewşa cî paz û dewar bû. Divê min got mala zoxa nebêje. Îca îca min jê re got min got ecêba. Walla wê gavê tabî ew şuur tune û me digot ecê ma bira xelq bêje way nedê heb 15 feqî xwe dike filan kes. Ev yek zat qelbê me ha. Yani Xwedê gotiye xwe rast ha. Filan gundî camî tune bû camî çekir mela anî feqîya xwe dikir. Tarîx bû ha. Mêrik şev ro serxweş xwe ye gund. De 15 mal xwe re hebe işçî mişçî başka çi tune bû yani. Îcarê îcar camîya îro ma Müslüman elhamdülillah xizmeta dikin mize bi tona bi milyona yardım dikin navê xwe jî nabêjin newsine zanim nabêjin ha. Ala xela tê biran ana ku gosa ala qirxê da bû em birçî bûn yani birçî yani xela qisliq bû Bavê min dihat bajêr. Kulî hebû na? Kulî na kulî min nedî kulî berê kulî sala berê bû. Ew hane kulî tune bû. Bavê min dihat bajêr. Ew kumil mil vê paş derketin. Ew sal Bavê min dihat bajêr heqîbkî me yê çûna du weçek me digot du weçek genim dikin. Erê. Wallahi wela qişti nebû. Dihat bajêr mala xalê min bajêr hebû nan jî qert bû. Nan qert bû zanî bi perej nedan ha. Belê belê. Îca lê cara torpî dikin cara pîş çim navî dis. Ew dikirin didanê kê ew ê heqîbê çîkana bavê min. Bav temelê xwe ji bajêr heşt saet eynî nav me gundê me. Gundê me ez heşt salî bûm. Bava doşiya bajêr îro îro tê yanî do çiye tebî heşta heşta şev ku derê şevanê wê bata me digot haydî ez û du heb xwişkê sê heb xwişkê min jî meztir bûn. Em dihat pêşiya wan qasî du kîlometre. Du kîlometre em dihat pêşiya bavo. Bavo ji me re ênan dide. Şekerê sor danî. Nan, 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 somin, somin. Nan, ê. Nan, şeker her yek. O danya dihatin, êca danya batin, ev yê jî dibêjim, zana dibêjim belkî xelq hîn kîn dibê wela diya tema bî. Diya min ew ê sominê temamî bike ferq ferq. Kerê jê dikirin û dolabê hebû. Têkî dolabê na yani yemek heta yemek berê perçê me dame û me bi yemek dixwarin. Em me bi îdare dikin carekî. Ew sal derbas û sala dide elhamdülillah xwe tera bara mana barî bol bol çêbû. Wala ew qiltiq me diya kî me qiltiq nedî elhamdülillah. Roja ku me xwe heta.